Sala 75ê hemî du sê heyv pê neçûn. Îca me got çûn xilas. Yanî çend bî heyva heft mefrezê têkêtiyê 75ê daxil bî 76ê. 76ê ne 75ê. Yanî heftê heyva neh 75ê aj betal bî xilas bî. Pa şoreş xilas bî. Heyva heft 76ê mefrezê têkêtiyê daxil bî. Kengî gehişte nig min. Xwedê min terîx mezbî nizim. Muhîm heyva heft bî. Gehişte nig min. Wextê min dîtî ê baş Evdirehman gote em yekîtî de. Ê bi xêr hat. Ê bê ser û ber jî azê pol ew bêje hatîn û hatin kîrê hane ser xabîrî pasê. Navê pasê te gulê bîye. Gundekî li qama dî du mal in. Xuldiya miqabilî pasê ew beramberî ye. Yanî axivînê di ser rîboyê re gelek taxivînî wasa ye. Ewî gundî pênc zarok tê de bîn. Har lewêrê nav beyna wan û êkî digote Xelîl û Fethî. Ew mirov hemî vica ev wextê salê bî, xabî rasayî bî, şevê bi çûpî derbas kirine pasê. Eve xwedê digel me bîn em çar heyva heta mehkeme me kir em gelek bîn. Ez û Ebdirehman û Huseyn û Reşîd û yekî digote Ezoyê Soran bî yekî qutkê biçûk bî. Êkê jî sanatê xwe teslîm kir ew jî he îro def meh efûyê roja xwe teslîm kir xwe lî serî îro def meh digel me bîn. Heta mehkeme me kir li Ebû Xurêb. Vêca ev sohbeta wan xirt kirin. Em hatîn û bi şevê Xelîl jî pogir bîdê, Xelîl, Elî, evê Xuldî. Koçerê Seydan e. Han newêrê got xirp şevê min derbas kir min û Fethî an nav pasê, ser çûpî û lûyê ewê diyê. Derbas kir han newêrê wêrê mefrezê xwe tewzî kir yo zoxû mo zoxû yo omêdî hata omêdîye yo dûskiyo jî mal menteqa dûskiyo. Yê me menteqa omêdîye Ebdirehman Şengalî bî mesûlê wê yê siyasî. Hema çawa hat rast hat xwe da def min. Hate def min, mulmeta husa hate def ber ku min adet kir û filan û berî wextê. Got ev şeve dêhê du şeve sobe serê gelî nehatin. Ez jî pazê me eva zûma me ye li hindav me. Pazê me li wêrê bî dayika rêncber nik pazî bî, bêrî bî. Mamê me şivanê me bî, jinkoyî mir bî, ew hot bî ser pazî digel wan. Baz dot û rê çorê xwe çêdike. Yê bi xwe bû tola dê çima xutbe ya sibayî wî dê dê çima da bin ev kiça hebe wan diker. Min dê ez kiça xwe xerîbî dê çim. Ew çûme wêrê bi co wextê ev ehdasê 75ê peyda bîn. Teres mirovekê berçav bil menteqê. Min gota mala me ez di xurfê ve bim, mal bim, ew mirovê tête vêrê hûn nenyosin pisyar bike mêrê mal nîne. Ne we bît. Wala şeva pospêdê zû ez sotim ser derovî dê dibêje dayika rêjber gota me jî navê Saleh hat. Saleh pismamê me ye, hêtîmê me, me yê mezin kî nike jî mewcûd e. Bûn balakî çêbî. Wala bû te pey çibe ser derovî bêbe bire bilo nehête em sê mal bînînê. Nehête bê bila hemî nazan ko çi. Çû xwe Saleh te xêr e. Ku wala şivêdî gel bongê spêdê zalavekî wadî çat mezel ku mo mêvana be. Me mezel ku xasa vî cihê mêvana. Ê gotî Mecîd kî re bîn nebe. Xwe ne niyosî gund niha wala. Roşe mo min negotî he mirovê hew gu mo Reşîd gota em here birayê mastire yê min. Maşê min ê. Tê me wêrê wala min jî hot gel kevt û me mat. Tê me wêrê min Ebdurehman Xwedê razî bît û birayê min yê mastire Reşîdî têştê dixwend mala wan. Têşta spêdê ser çayê. Kurê kî ve çû bîra Ebdurehman got Xwedê şûl bû me çêbiya. No me te ku hatiye nav me nika odeyê. Çû ew doz bahe. Wî di ber vî nizorî de çû xwe çû Şênozê te dîtiye? Miqabilî Şênozê ew gundekî li wê bîrê ser û koniyê gundê Husên Sead û Yon. Çûne wêrê Seîdê Ebê li wêrê bî çiyoy bî. Çend roja pê ve bî heta dîtî û heta wê dî şinî hatin hatin hon ne dev min. Dev min jî hatin neh mirov bîn. Xwedê wekî neha min heşt nonê têsî donê ku mecal nebî bû bem. Ew jî min done birê xwe yê Masê Reşîd ho bû be wê tel filan edê bîne filan edê. Ebdurehman to rota mal ew firekêne cihekî li derê gundî. Çû birine wêrê. Mexreb jî porojê spêdê min û te dayika xwe jî Xwedê razî bî. Bû te girayeka ro tiştekî ro bû birine ro bî tirşik bû çêkir. Ka eve çend e cihêlin ew jî xwedan dayîbal bin û ka kîrê zana xwariye. Jî gote Reşîd here bîne. Hala gote ez dê çi bînim? Ebdurehman jî ku bî torî î dixorî ve. Falak be bî xelkê vî gundî mudîrê medresa me bî gote em bi çeado we neçî dihêm do îmtihanê ummiyê horî min bike. Min gote dê çim. Fala Refîq e î mezelkekî ve Ebdurehman î mezelkekî ve. Min got were bijî îdarê bike. Herem Xwedê. Wala gote min Reşîd ez çûm wan bînim. Got dûr in. Înan ez Serkoniyê û dê çavên xwe şûn û pişta gundî royrin birine derê gelîkî. Gelîkek me hêm texêdiyê gundî. Min got dê în me wêrê bînne wêrê zodî bînne wêrê bû jî. A jî mencereka tirşiyê bûyîne wêrê. Gelek xwe hinde tişt gûne min Amêdiyê. Gudem te barî bi kê tê? Min got wela Sedîq Elî Mihemed Kuncî. Bavê Nizar û Sedîq Elî tu niyasî. Ku kaxezekê binivîsim dê de bi Sedîq. Gehînge Sedîq. Mela Mihsin eg me heye nike jî mewcûd e li Dihûkê. Nike meaşê yekêtî ev ji wergît. Wextekî mesûlê pêşmergê di 66 bî. Gote Mela Mihsin vê kaxezê dê bey ez dê îborî ez dê spîdê hêma Omêdiyê dê cobê bû mînîya Omêdî. Ke tu nehatî jî digel filan soyqî dê firêkî. Baş. Ecê got tişto bû. Ew ê sûran pêloveyî diriyabî. Pêlovekê bûyî gote min neh kîlo qesbo bibî. Ji gote Ebdurehman neh kîlo qesbo piştiyekê ve çi pişt xwe bike. Erovî bi neh zafê kêkonî nevê te wî Min neh zarf û pêlov bi ezûy û hinde devemûs û hinde tişt û mişt û bû înan. Got du ferê tolî jî dê kirin do neadekê eke coreke em hatîne boro deha gavekê nane hewa nexwe. Nêwa min o jî nekirî. Got eku hîn hatin nanî min şe. Wala ez jî çûm min gotê dê be filan adê reşt. Ez jî vî wextî lomê dê xwe kevtim hût gelî her roj çûm. Ana wan me vîrê. Çûm çûme vî erdî heye bî tonî bî bî şev. Çûla. Ne deng ya ne beng ye jû da tê bê ve min rêş te çi neke gola bîbîne filan erdî. Ê boşa birêyim do spêdê bê em vê bîne vêrî. Ê dibîne hemo ev gundê Kurku muxberek e dibîne nofê muxberê bi holê dike. Wala ez ji roja paş jû çadik milê xwe vekir û çatka çûm çûme def dan muxberê tiştê ton dane vê û ev xêr û ev silam. Û çûn. Ew çûn ev bî ew serî hat wextê girtîn û hîn zanin çawa hate girtin û û me nezanî kesî negote. Û ev çûn çûne Sûriyê. Çûne bi cihê xwe. Seyid Evî jî taban wextê we de dev tê bo Ebdurrahman tu min niyosî. Tu partî bî min çi digote te. Ev ke tu êkêtî bî co novê min çi elo nenivîsî. Çunkî wanî pêş me eger sibay bikevin Allah pê tekbir do. Vay te çi ro çi ew do çi ado nivîs. Ew ro bibî çi ado nonek do yê şûle wekî xerîtakî bi xwe çêkiribî. Got eke ev vacibo dîwan ro tê do dû vî xerîtê qesdo bo nivî bo ket û ew ê dît. Ev bî hon negirtin me kesî nazanî. Hon negirtin Ebû Seîd girt, Mihemed Kuncî bavê Nizar, 20 roja piştî hingî Îsmaîl girt. Bavê Sidqî. Wê co şeva hatîne dev min spêdê ez sotim min gote Ebû Seîdî Mihemed Kuncî. Gote hinde mirovê Tûso ê Totî Nigme Hûso Êkêtîne filan in nehatîne deha gûn ne. Tamam şanozî pê kir ku ne gotî Totî. Û ewilî çûne xwe bi dikanê li defî. Berî bêne dev min. Bes negot. Eke got bo wextê ew digot hikmet neşe min bigî. Seyda ez muxtar bî. Birê min muxtar bî. Carekî rojekî cobo firêkê got emrê te yê wezaret daxiliye hatî tu muxtarî. Babo birê min muxtar e gundî kî ye got wezaretê hatî Bexda. Wî wextî 20 dînar şinî dane muxtara. Te çi divê tu meaşî dane te gotê babo min nevê. Dê min û birê min kene xwînayê tê. Bala xwe veke. Pof Xwedê ew ew Eyûbê ew dî feqîrî ev Eyûbê Behîdî jî. Ew jî germ xwe dibînê ku bo ez ê feqîr im şûna muxtarî nîne. Hingî hatine gotiye emrê hatiye menîne dê her te divê te wê te nebêjî key bide. Ez kirime muxtar. Kirime muxtar a bîzdînan dane muxtara. Em ez ê çor heyv û pênc heyv û muxtarî kir. Carekê muxtarên menteqê gotî hemî bêne midîriyê me şûnî pê li Dihûkê. Îca daîmen berî ez vê bêjim min dua dikirin ez hedê me girtin. Ne nof eyolê min bi bigirin ne nof omêdiyo. Omêdî me kenek henî eyolê min jî po lê tirsin. Seyte müdîriyê îçtîma xilas bî mîlazim Kemaleke ke ewlî me sîlah teslîm kir omêdiyê bî şevek bî sala bî. Heyderek bî ev bî. Hatin mecîla wan tê belê were teal wiyana. Abdurrahman Eyüp wêrê ve tu sicin dihûkê nebî. Ew şurtê bî, ew xurfek bî, ew jî hindekê qiyada muweqet gir bîn kêmîne tê ve se edebê jî du se bûne edebê jî dost. Em xurfek û şurtê wêrê bû xolî ke em kiyetê ve pede dû. Wextê em têr vê gûte Ehmed Abdullah îbêdihî em jo bavê ya çû bedelê müdîriyê bî çi dike wêrê Abdullah. Yosîn em hemî dinyayên Yosîn. Xelkî qestobekî ku bi xwedê min Ehmedî girtî. Ez bi ewî hatîm Şêx Xalidê Bomernî minî înoyê qemî berde. Minî got wekî Ehmed wêrê derê xist ur rêtî tu evî kodir bî li manteqomeyê portî. Wala bî seba ebî xilas bî becî to re wala bede wextê gotî becî to bi rê kefta mixtaro 200 300 mixtor bî. Ek mixtor jî min wêrê nedît. Wextê navê min xwendî, min xwe bêdeng kir. Xwedayê kî ev mihan min hinda serê min em jî rûniştîne nav hedîqeyê. Min miqawilê revînê kir. Min zanî ev e sirrekî ye. Çimkî bederî ji wextê wicûda me kirî navê min ê xelet bî. Ew Heyder û Kemal gotî mayê xwe li mayê him. Ew hate bîra min bi Xwedê tiştekî heye. Yekî li wêrê got Mecîd got ji te, yekî li wêrê her got Mecîd Mistefa hemî heval in. Rastî min jî xeber gotin. Min gotin min guh Mecîd Mecîdî ne. Mecîdî ker e. Hema rovîm gel kevtim. Wek kirme jû ve. Kirme jû ve birme cinayata du şev ez qutim. Tivengê to nwêrî min eve çi sîleh e. Boşa min de me sîlehî çê dikem. Heta min bî vî bîn. Remezan e jî. Hema Erefatê eydê bîn. Min dît Evdirehman îno wêrî. Îl wêrî Evdirehman. Li Roşengorî. Wala wextê ez dîtim rûndik çova dihatim. Gote Mecîdê qet ye hema çi hêve wê ve nemaye. Ka çi dibêne te bêje belê. Çê dîn. Û rûndik gur gur çova dihatim. Gelek hevalê min Abdurrahman. Wala dîmokî ez mecbûr bîm. Min gote hema tu çi nivîsî ez tewqî kim. Ez îtîrafê bi devê xwe bikim me nokim. Hema min nivîsî ez bida tewqî kim. Tu wijdana xwe. Wala dawa min bî tuhma min bî da'm el muxerribîn li salih dewle ecnebiye. Ez hukm kirim heft sala. Mehkema çawa bî? Vêca rezaleta Kerkûkê. Yani ya Rabbi, ya Rabbi çi çi balazî derkevne tu de. Şev û roj tu to gî do cehennemê do. Şev û roj. Me digot bes ev bêrê xilas bîn. Me li bêrê der bixin. Ya edam çi tiştê li me bike me bike. Sê çor heyvan bêlê tu azabê. Xwedê kûçerekê Silêma yê Sêmêlê Golfê ve Fatis. Heyva dû zivistonê wasa. Hendiqê. Xwedê negote Xwedano, cinaze nedof Xwedano, heta em berdon jî Xwedano ne Bexdad gera ji av me dîtin. Pisyara me gihîn zîndanî em gote herê birê min hat bûye mastirê Bexdana me. Got mirovekê me hal û mesele vene. Westobê bihê wilo hatiye. Min gote hema herin efwa ame çi kurd namînin. Qazîyo mutealliq kurdî yê ve ereb, tirkuman hingî hemî neberdon, fala neberdon. Bes got ev tiştê qazîya kurdî ve mutealliq efû. Dihê te ve, îsax bî dihê te ve, ne dê negere. Ev comêrî fetisî bû. Muhim mehkeme ço bî. Mehkeme Gotî serên me înan ho makînek do vêrê êk do vêrê vica ebû li zor bo me li zor min yorî pê dikirin. Pulda pûrke kilo bî vêroyî ve êk vêro ve vêro kuro tu wekî Ebû Seîd bû tu wekî mirîşkê tora da xebar da pîvîte min. Ji bes min tealîq ser tu bikeyre kenî bonê dijminî çi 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 binen menîne bikeyre girî filan ew de hewê ketî tu ket. Min bû şeroke me kenî ew peqîn. Got Ebû Seîd tu wekî mirîşka pûrkî tu wekî xebar da pîvîte min. Serî te serên me nîv nîve tiroştin emelê me mehkemê. Birî newêrê Her çê çûm nehat, her çê çûm nebû ve çirê tiye vedikujin eve sê tirûniştî bî rêz. Geviye gero min. Binî wî de navê zabitek dibêrê binî rûniştî bî eve ji heçko qefes e. Piçeko dorî li ber. Her çê bî navê te evê eynwan nivîsî. Isim sulasî binî jî navê te û tewqî kir. Bi cowan ev navbeyne tijî dikir. Çi pisyora ew nînin. Bes nû Xwedê hekîle bî gerew min. Hinde pisyo min min cab don. Îna êkî dibêne Elî porî mirî Saydon e. Ew sê biroyî nomîneyê xwe lî ser o. Du biro. Kurê Hecî Ehmed. Elî wextê xilas bîn gote gotî kî navê hikmê xwe nizanî bêjî do bû bê. Wala ewî gote min me jî novê min tê do novê min hemo nexwandiye. Min got behîme ne seydan e koçer in. Min jî destê xwe bilind kir. Ha Cuar el Hekî gote min. Birisiya xwe bidê te çi dibê? Gote el exî gul ma arif hekmî. Şismek? Min jî gote Elî Ehmed. Lê geriya navê Elî Ehmed sicilê to çuşko donî. Ne yê îfada, ne yê mehkemê, ne hema îne ewêrê kerzo çoyîne ewêrê. Kure ve çehelo. Xwedê wekîle serê hendî kurê xwe keme. Hesek bî min dît yê nîvekê telefonek bû hat gotî enî Raîd Abdullah. Me me hindê zon min hindê novê zonî wextê telefon gotî anî Raîd Abdullah hakimê me. Wala min dît hû berê xwe dovî, berê xwe dovî. Gotî axî ente jî misil hedûl el eşre. 10 5 sal û heyveka bû. Ente jî misil hedûl el eşre xemse şehr. Ev e bî navê sicilê de nebî ha. Îca koçer hekim kirî Xelîlê birê wî 8 sal hekim kir. Du pismamê tu herêkê Fethî heft sala digel heşt sala yek pênc sala Huseyn. Bi cematî re birîne Ebû Xirêb cem gela mayîne vêrê ve jî. Çawa em birîne Ebû Xirêb salona sicnê vêrê û nêre hewa dirêj e. Xuda ke şorta li vêrê û vêrê rast e. Vîno çend rast e edo pêrekê li te de tavê te bivê edo pêrekê li te bide. Ev ebîd hukum kî mehkûm hukum bî xilas. Kesî çi ser me nehmûye. Vêca bêrê baş e ebî jî xwe xilas ke çi derbas bî. Ebû Seîd kefta lapa da. Kore winê tu tu kuşt bû da ev hûl mec de tu te. Em ewilîya kirin birî nê sê new'ê çor new'ê tenzîl do. Îhey mewqif el am kê bî cihê mehkûm o, cehsûs o, mixederat o, evê şubhe tecessus wekî me. Nêw me tecawuz el hudûd û filan û ew heta tecawuza yek hudûdê Sûriyê girbo do binê cehsûs e. Bes ya me şubhe ew bî. Ev gotê mewqif el am em hizor lê bîn. Şortak zêde me nebî. Ew jî memnû bî ne şorta bî ew ê diyet belediyata bûn. Ew got te wîrê cilkê şorta kire me got derket medenî çêro wî şortê dî. Ew şorta me hebî. Ew do çî têkê dî wî bedil kir. Piştî hingî bî xefîf ehkamê sivik 5 sal yê pê do. Nê cemê rêj velwêrê bî. Hecmê 5 sal kêmtir bî. Piştî hingî bî ehkamê giran. Ehkamê giran 5 sal û heyveko mafewq. Yeko çend. Ehkamên giran heta 15,000 mirova tê me. Xefîfe 10 12,000 tê me. Bime te yoma hemiye biçûktir bî em hezar bîn. Yanî cihê hezar û golfê heft heşt text tê me bîn. Ereb xwedê. Vîca li wêrê rastî nigme û erdê em lê me ew tişt çi wêrê nebîn. Hinde liv liv hinde partiya dikir bone a Hozim Yûsîf nibete xwe li wêrê Sîko Cigoro pişt ve ez gêtim ez gême xwe û be ewan tehrîkê tas. Şevekê hat vîca wextê em daxilî wêrê bîn eve piştî gînona nigme Hazim û Xalid Tewfîq û ev mecmua Erselan Payîz û Fireydûn Ebdulqadir û Se'dûn Feylî û Dara Şêx Nûrî û Xala Şehab em Kerkûkê bîn wextê cinazê tom bîne Silêmaniyê. Enwer û Cehfer û Xala Şehab. Ew salekê berî me gêz bîn. Em çûn Umerê Seyid Elî. Allahê Emer zalam bî. Mixabin Emer êkêtî hêla. Zalam nov nov êkêtî wekî Emer nebî. Wê qermiçî bê serûber. Em çûn Xwedayê ke li îstîqbalê em ewilî birîn birîne îstîqbala Ewêdiyê ya Seqîle dema tewzîa kir. Birîne qismo jî Umer ewilî hate da def me. Zanî ca bû çûn cobê cemaetê komalê ne. Ew jî komela vî lingî hemî. Piştî hingî bîya Îttîhat Wetenî li Kurdistanê komela û rejder û rêzberan û xetê paniyê Mam Celal û sê çarek bî kire Yekêtî Nîştimanî Kurdistan. An lewêrê bi ca zop bûme, hanûtê tînan, tişt tînan, em ji wan dibirsîne, kulafîne, jengîne, mirarîn. Wala abê em tewze jî kîn cavê em zibra de îne îne wê cihê cehsîs û mixadirat. Erê Xwedê. Wê cilwêrê rastî nigme qismê em lê Partî wan em û wî çune nezanîn. Bes cemaetên me yê tekêtî em kêm bîn yanî ku yên melûm. Bes Reşîd gelek xwe zalan bî. Reşîd fi ilmê bî xwe zalan bî. Wekî wek binedîn sicnê wekî Reşîd xwe zalan. Ey wesê qirmiçî. Eke têlî çune bî birê wî yê mihamî. Xwe dereme netîne. Bes ev muharibe wextekî hazim hat Ez seronê lê sivil bîm. Ji wekû hatîne nik me, min gotê Hazim eve tu hatî, vêrê çi êkêtî û çi partî û çi filan û ew nînin. Seydayê Hazim. Tu çi kêmotiye hebî, tu mesûlê me hemiyan î, tu birayê me yê hemiyan mastir î û rastî însan em museqef bî Hazim. Gelê museqef bî û xweş mirov jî bî. Ferqê neke, tu hevalê me hemiyan î. Rûşwekî ez jî silan Gelek lewçe bîn hereket kirin. Hereket nexwazim wan cemaetê Xalid Tewfîq bî filan ne hewan ku jî Xalid. Xalid Tewfîq bi rojekê min xeber da pîvanê. Û eslê ewêdî bî hema her çi her çûna cû be kes nemû. Rata silal bacî te zî hatî me şûlekê ne te wê kerem kir. Got tu xeber ot bê me hazim. Kuro got ew hewa nekujît ew jî hevalê hewe ye hewa tirottir e. Ne bes xeber, bes bi goy me çûye tu hûn dijminên me ne, hewa em î tînoyne vêre, co se hendê ro hêşo tu tu hesabê digel min dike. Kê ez înoy me vêrê? Be'sî ez înoy me wan te. Û ez gel naxiftim. Hengî hat û çû, Xwedê bere sîko cigora ke bedê pişt ve ez gêtim. Hay sirî me cilewat. Gote wala ez îslam hela dûyê xwe. Şuî hebîn, Hizb De'we înan hema ew bî ew ehdasêt Kazimiyê wara çêbîn. Hemî bi şevê pêxas rûs û pêxas înan bîn Xwedê bica wextê gel efû me ew du roja girt bîn. Bica wextê efû me gotî hatin pêla pawîdî neal ku kulav û tişt û me danê betanî û hema bi carekê ew qae tijî kirin. Xwe cihê me'melê û filan hemî tijî ew şîe kir. Her kesê hukm kirî, dayîrê gazî kirî bo qutb bo şinî teemîn bî ku ev mirovekê paqij e, barî hevalê tû pêt. Xwe wêrê ve dibîne emn û îstiqbal. Bes rastî barapitê ereba wer dikir. Xwedê gela ereb nigme berdan çûn 20 sala hukm bîn firet kene wî wextî îxtîlaf navbeyna wan û Îranê hebî. Firet kene Îranê ew şîe bû tecessusê. Xwedê heta em berdan jî yekî digotê Mansûr nizam çi tişt çûbî hêşta nabû dibiyane. Dî şehîd Ebdusewda her navbeyna Ozbahî de bî beze bî çapê cû jû. Dihê te ve blûzekî diger, qemîsekî diger. Dihête dem kak Mecîd xebera bê te vana dibên ben bena tehqîqê em dibir Fred kire erdo nav sicniya vê sicn û vê ewî diya û Xwedê ewî dêr min hemî li Omêdiyê bîn. Endik Ebû Seîdî û meselen Îsmaîl Şatira û ew mecmueka hevalan wêre hebîn çi heba şîrovan dikir. Ev malûmata hemî wan mar ke ke bi vara yên me vara kes mirovê tasayê hereke û filan û nig me vara nebîn. Hema her tiştê min heba li Omêdiyê min pirsiyar dikir cemaetên me yê Omêdiyê. Wî wextî taban ew şerê hingî Qendîlî ton nekirin. Mune heta vê govê jî kes neçûye Qendîlî. Wekî lê bî. Ma pêşmergên me lê nebî. Kesî lê nebî. Û gelek edê dijî. Manteq û bolekiya de Hesen Kîstanî zam nekiribî heta û Hesen Kîstanî çawa te kuştin. Ev ca ev edê toza û ca dijî êk bi xwe xweş ket û nexweş ket. Li bara bîn te dî çi dikir. Azad Hewramî te dît bû? Azad leqê min dît. Lê îro bî zêwe, xwe bî zêwe me qer zêwe vekir bî. Hat wextê hatî newêdî payîz nêgird bî. Payîz beraşî. Înoy teslîm kirî, nizan ka ciza kirî an nenaset siciniyê dikanî masê gelek girtin. Sêçar misteşar gel bî, Sadiq Umer gel bî, ew gel bî. Wextê tewzî kirîn nazanî kî ji kî ye filan e. Sadiq Umer û Poyîz gel mecmueka zîndaniya gehiştine Yekêtiya me xer def wan bî zêwe Yekêtiya vekî ye ku ew ê dî hatiye Hakim Umer û ew hatine wêrê û ew mesûlê Yekêtiyê. Wêrê înan piştî piştî pê hesiyane ve Poyîzê ve Sadiq Umer e bihane kirin qet nedane wê. Polîsîna bi xwedê bi hîmaye gelotin heta ser cadê do ke çirê neke bes pore do bîn rastî. Sadiq Ömer hemû bî pêşmerge. Na dî mirovê dixwe bi ewê girtîn hemî bîne pêşmerge me qet de korê vekî. Elî Şaban hingî dibên mirovekê exlaq paqij bî. Ez bî vat ew paqijîye û exlaqîye hingî dibên jî mirovekê eşîret bî. Hes miletê xwe dikir gelek. Û kêmatî jî çû tenazir ber beşerekî jî nekir. Yani nekir heta min jî wir neçû. Çû. Sebur bi xwedê hema hû têkela wî wextê misteşar û vara û wextê pêşmerge kirbî ome sirî. Eku bavê tu ya hêşta nehatîne nav hikûmetê pêşmerge bî. Her rû do bête min vecî te ez hez beye gel me biye pêşmerge. Bavê min jî wele dikir û bavê min jî ew tiştê xwe lê wî nebirîbû, Ehmedê Heyî Şaban çi ca qebîl nedikir. Xwedayekî de ez sotim gel Mela Muhsinê me ser qole bî çûne vî vî çiyayî bîn. Rebîel bî balolkî bîn. Ez çûme wêrê bavê min cam da bavê wî Elî bavê Ehmed Heyî Şaban hezar rehmet li wî. Gotê Mecîd Elî kiriye pêşmerge. Ji vir îlacekê. Xwedê wekîl e. Coba Mela Mehsûm firê kir. Gota Elî, Elî coba Elî firê kir. A nike, Mecîd bêtebe biçîte mal. Tu ben goylê veke biçîte mal. Eke nehêt, tu ew hedî xwe li xwe li edekê. Ez û Elî hedî. Wela cihota wêrê po firê kir Salih Reşê Me'aneyî bî. Birayê rehmetî Ebdullah Reşîd ew ê ew jî hebûn kuşt. Abdullah gera xweş cihê bî. Wala hota wêrê bû te wala snodonim. Hingî hot bû te nodonim. Wala du roj sêr pê çûn cobo mela Mehsin Firegê bin ve. Gotê Mecîd bîne vêrê qebî tive goyî lê Quran bo bê min eve cobî doy tive goyî lê ve neker her du xwe nêne rêyekî. Bo Xwedê ez sotim donim me neçû çi pêş me gotiye bike. Nalê req û ew diyê. Pêş me gotî bi Xwedê Ez sizbuhekê bî saeteke heresê jî min negirt. Yê vî rexî hevalê min Ehmed bî rehmetî ew jî îdam kir. Ewî digirt vî rexî Mela Muhsin. Ez şorekê xwe bi heresê hişkeftin. Û xizê esîno me vêrê vê guheska xirab veqerê Siriyê. Wala pabî jî tifengê xwe dano wêrê. Wala min der dastê xwe lê da Elî. Lera bola xwe. Ev çi ye? Bije qesa gundê. Te tado ez kî be ev û dilke ca koy bi lê verke. Qur'anê Ehmedê gotî ne lê veke tu ew herî xwe ne lê ba elo çi bi dinyayê bikeve ku tu bê pêş berke. Enfal dest pê kir. 17 18 salan sergeliyên me bergirî milî me înan esor me vî serî wî sûrê henê. Bes me berê xwe da kodê çikeyên heta koyê 40 eyûlê xwe. Kodê jehel hêndî jûdo çî kodê çikey. Heqê Xwedê em mayn vêca qiyamet bî, ew hisab nebî. Quwat û hêz û filan û roja sê spêdê zûyek firê kir gundî bila bêt nava me gund berdo. Wila em hatê em xwe çûyne nav nêrwe yo geştine eyûnê xwe. Û wextê me dît ev alem e. Em çûyîn û vêca ev gîzye ew vî gundî gîzye not zala bi xwe teslîm kir not zala berzek. Min ev xir hêtîmê to min ev dûlkerî ne. Ev ê li vê dûlê de ev xir ew. Eyolê wan e maşallah evî dibîne zala bû filan. Gera vê manteqa me vî gundê henê bîstek lê kuş lê berzekê ew ê pê helte bîstek yê pê helte deh dozdeh. Bes nihêliyên me elhemdülillah. Hinde berçiyên me li wêre hebîn xwe pazî bîn negehiştin. Heştneheka jî berzeke ye. Nihêliyên me hemî paqij. Pîre jineke xwe jî me nihêla xirbe min tirî. Ev evî ma dê çi bîn? Her rêz xwedaya kire ka em çûyîne xwe do biçîne dawatê. Eyolê me gel me wira wî em çûyîne Tirkî çûyîne serê Qedîşey hindav çelê. Li wê em rakîn rast Bîne deşta Geverê. Deşta Geverê hindek hûn ne Mêrdînê, hindek bine Diyarbekir, em bîne Mûşê. Em saleke dirist Mûşê bîn. Wîlayeta Mûş. Deşta Mûşê, ser Behrawanê. Çawa jiyana xwe derbas kir wê çi Xwedê jiyaneke qet tiştek nebî. Maskey bî rexê te digirtî bî. Xwe wenet yek derkevî. He îniyê gera grûpekî bî. Do saet deh çite bojêrî mihtaciyek hebû heta 12 roza zivrî bibe. Herî ew kimlîk do bîne me gudê kimlîk. Do lê wergêne ku ton nebe do dinebe. Ba çû bê şûl û bê emel. Sorekê dise mûşê bî. Sarma ka bihêt bî seyda yanî sed têlê kerebê 60 roja befir sed têlo kerebê nekê. Çiley û beçe hebû. Eke wela cihê xweş bî, hema sermo bî û xwe erzaqê me jî dana me dixwar û tiştekî zêde te xwe kir. Goşt usbu'ê du caran dana. Neqilekê her du car jî nerm e, neqilekê pişk, êkê jê qîmekî. Hinî gelek ewî dibê bes Pomê wî çi barî nebî, nav sîmey do bî. Derkevtin memnû bî. Doxtor jî da îsafekê te wêrê seyreka ew ê tu wekî van Land Cruiserên me. Nizam mehan tu bî yek çek tê de bî tam misteşfekê bî heta saetekê do dir wêrê bî. Nesaxe filan e çû got ji derê çi. Îzge berdewam me guhdarî dikir. Xwe di sicnê ve jî me guhdarî dikir û sicnê jî ew radyoyên biçûk me hebîn me dikir. Televîzyonek bes televîzyonê po çi malûman nedidan. Bes wekî dî radyo me mutabaa îzgehê dikir berdewam sicnê ve li vêre kes rêgê nebî. Çi çikiya carvekê kesên peywî le dikir. Û bara pitirê mutabaayê ez gundî ewê dî bi radyoyê bî. Eger carekê ew ma wê dî nikinde hevalê te wê dî êkî tişta sohbeta zanî ve gund bî teva ev e bî. Xwedê Mam Celal êk evîn siyaset medarê Şerq el Awsat nik min Mam Celal e. Di ser wî re kesê dî ne Îbrahîm Ehmed nebît. Taban ew tilmîzê Îbrahîm Ehmed bî. Talebê wî bî. Û siyaset medarekê û eskeriyekê her duko û muxattitê yê şoreşê jî her Mam Celal bî kesê dî nebî kesê nedî. Kes ew textît ew mutabehe ew ew tiştê ev rûke berî bû piştî çar salê dê ev ke do bêt piştî çar salê dê ev dît. Min ev ey dît yani dît ger niştoxe min ev tiştê lê gulê bît. Çi tiştê muecib bû ji Mam Celalî û şexsiyeta wî? Sivikiya wî sohbetê tu. Hema tu çû ber dîwana wî îllo sohbetê rast dike îllo te kê bo kenî. Xwe te mêrek kuşt bo îllo do kenî te yî. Çend cara tu dîndara wî şad bûyî û çi gote sohbetê wî? Xwedê dîndara wî bo nebe te ew Remezanê eke ez çûm neqlekê jî li Qereçûman em çûn. Yanî sohbetê tê xir ser kurdîniyê bîn. Hemî tişto bike bes kurdîniyê xeletiyê digel kurdîniyê nekî. Serhildanê ev gundî bî, Xwedê Rebîek pişt gundê me bî. Kesî birayê ku gundê me serhildan menteqa Umîdê nekî, sergeliyên me. Navê me te êkêtiya an filan in, haribên me û hema gundiya hemî in. Em şevek wextê cemaetên me em vê konê bîn, em ne li gundî bîn, ew vê konê. Rebîa li ser gundê me dana bî hindav gundî. Xwedê li vê şevê rabîn cemaetên me wî wextî misteşar ev ê bara mînkî li vêrê bî vê qeleyê. Kurê wî li vêrê bî. Raîd Mecîd midîr îstîxbaratê vêrê bî. Birayê wî ev ê bara mînkî navekê xwe sê Xalid bî nizamekê Sofî. Kurê ew ê dî ev ê bara mînkî. Xalid axayê bara mînkî. Ev şevê çûne wêrê cema çûne qeleyê dev kurê wî got Xwedê bûne em jî heyî digel hewa bûn ku kodo çi bikeyn. Xwedê cobî re ew jî hemû xwe do germ ew çûne wê rebîê quwa wî dî tê do bî xwe yek jî nema wêrê ev quwa tu zan cundî bîn hemî hingî. Cundî û sîlehê xwe û tiştê xwe tirne rebîê do î derketî xwe veşotî bû. Heta evî spêdê hatin şêro dizê wora deyne kirê. Ca quwat heta hudûdê Tirkî çûbî, geliyê Balinda û Jehel û hema li sêwrê dixwestiyo bîn û hatin. Ola spêdê yên me li vêrê çûne vêre erê çepa mefreqa konê. Vêrê rêko sêwro girt. Hema berê teva got doyê sîlahê xwe xirab teslîm kir. Heta heta 500 tivengo ji ol wêrê Xwedê lê we girtin hema vê ne serê kwêrê hem heçê xwe tergî û çû. Çûna Amêdiyê hindek li vêrê fala çûn gotin wala Elî Şaban hingî di vê qeleyê bûye bo konê. Her got rast in. Elî Şaban got ev e sê cor e ev tişte bî em her ewilîn xelk me dikete kenî û em pîj dibîn. 45 ev nizam sala eva şoreşê 61ê û Lê Omêdiyê Sûd, 45ê mala Ebdilezîz Axa û Muhsin Axa ew çûn. Gotî vê neqilê bila em ne dîm û hîn wî nebe dê nîvekê re bê nexê cihêla xwe negirt. Xwedê şikrî firêkê bab û rast û bextê Xwedê. Hemî dihêne dev min. Ev yên moy jî çûne Omêdiyê wêrê xilas bîn gotê babo ez û hûnîn moyn mihafiza Dûkê kes nema. Ku hewe çi divêt? Falak mudîrmal bî ya eredinî li vêrê gola dê şerî ke. Egîr gotê Seyda Sabrî Omêdî bîye xeber gundê û tefkîrê. Tu bûçî dê şerî ser gund ser bojerme dê şerî ke. Falê me hel dewêrê dike jî çû Ewropa niza kî de roç. Ev fala nema bîre. Ew Sabrî ew ê diyo. Erê xwedê spêdê vêrê çûne vêre he birayka qafîla seyare ceyşê Vêca ku şikestin çêbî gelek ya evêdiye. Ew hizîmetî ceyş hema serê destê xwe bilind kirin. Îro kîne mekêne di vê qel'ê ve û du ferdên orî jî rehmetê Elî firê kirin mekêna nan û donê û hingî nan sad dîno dest kesî nediket. Hind giranî bî. Biya çûn çûne dûrkî. Xwedê mo şîret çe şîreta min ew e mirov Çi pê çebîn neket xiyonetê neket. Şîreta me ve. Madem te çi boşî pê ez tu birayê têkîn te çi boşî pê çi gel bike çi xirabiyê neke em hem birayê têkîn. Siyasetê jî hewa millet milletîniyê do jî hewa Mirov ney xelet bîn xeletiya xelkê xwe mirovê xwe miletê xwe neke bira çi boşî gel neke. Mirov her ezîz e.